Operasyonên Charlotte eve 267 ji Orlando têt. Me rewşekê neasayî bi siwarekê heye. Jinek û mêrek di kursiyên E û D jimare 10. Ev rahênana plankirî ye. Ev desteya firokevanan li Charlotte Firokexana Nêvnetewê ya North Carolina fêr dibin ka çawa qurbaniyên bazirganiya seksî nas bikin. Tu li Providence dijî? Dana Hubbard xizmetkara firokê ye. Ew rizgarbûya bazirganiyê ye. Niha jî rahênanê dike. Ez li van zaroka dinêrim ka ditirsin an na, an jî ew mîna kesekî din in ku digel van sefer dikin. Dezgeha Ambassadors ya Firînên Nêvneteweyî pitir ji 6000 karmendên xwe xistine ber vê rahênanê. Piştî rizgarkirina qurbaniyan, çareserkirina wan demek dirêj divêt. Hindek ji wan dikevine bernama wekû xurtên paşerojê li Virginia ku mehê jî 12,000 li wan tê xerckirin. Ew diçin xwendingehan digel xurtên dî yên rastî kêşeyan bûyîn û çîrokên xwe yên nexweş parve dikin. Bavê min ji ber bikaranîna zêde ya madeyên huşbir mir û ez nizanim dayika min li kî ve ye. Ev bername wan fêrî peywendiyên saxlem dike û naskirina evîna rast û dirust. Demek kesek di rewşekî wiha zehmet e, keç dixwazin ji hev dû re dua bikin. Par vê bername alîkariya 37 rizgarbûyên bazirganiya seks kir. This is our dining room area. Come in and see us tomorrow. Li Washington DC li Sentera Courtney House ew live Facebook bikartînin heta ev kiç an kurê tûşî bazirganiya seks bûye razî bike bihêt vê senterê. Kesên hatî rizgarkirin piraniya wan temen 11 heta 15 salî ne. Bi rêka Instagram Live, Facebook Live û Snapchat bazirganiya seksê pê hat kirin. Damezrêner Tina Friend got bernamên wê gelek car rastî astengên keltûrî dibin. Dayika wê hizir dikir kiça wê heke carekê bête vêrê diête çareserkirin. Ew jî ji ber ku çareserkirin û têgehiştineka baş bo vê çendê li welatê wan nîne. Bill Wolf ji bernama rêgirtina bazirganiya seksê Epic Solutions dibêje bazirganiya seks li vî welatî jî şermezariyeka mezin e. We're not talking about it in the schools. Em li xwendingeha û li malê behsî vê babetî nakin. Kes ji me behs nake. Rêxistina Kar ya Navneteweyî texmîn dike ku nêzîkî 5 milyon kes li sala 2016 li seranserê cîhanê tûşî bazirganiya seks bûyne. Wolf dibêje axiftina li ser vî babetî yekem pêngav e ji bo nehêlana vê pirsgirêkê.